Li ser van zêdebûna gefên DAIŞ'ê ez ê bêhtir bêguman em ê biaxivin. Lamar Erkendî pispora rêkxistinên terorî ji Qamişlo li gel min e. Lamar Xan bi xêr hatî. Sebeb çi ye ku di van demên dawê de gefên DAIŞ'ê, tehdîdên êrişên DAIŞ'ê li ser navçeyê zêde bûne? Çi hişt ku DAIŞ van êrişên xwe zêde bike? تحية لك وللمتابعين الأكارم. يعني تنظيم داعش ككل التنظيمات والتكتلات الجهادية هو يستغل الأزمات الدولية والأحداث التي تشهدها المنطقة. يعني الأزمة اليوم بين إيران وحماس تستغلها تنظيم داعش لإعادة صف صفوفها وشن هجمات أعنف وبالتالي استعادة نشاطها. يعني اليوم مع هذه الأزمة التي اندلعت بين Îro em dibînin li vê agirbesta ku çêdibe niha وبين di navbera من ناحية وجدنا أن داعش استغل الانشغال DAIŞ'ê bi rastî ew bi derfeta hinekî baz kiriye da ku êrîşên xwe û çalakiyên xwe li navçeyê zêde bike, dixwaze navçeyê kontrol bike. Careke din riya navbera Helebê û parêzgehên din de û Dêra Zorê de bi rastî li vê dera hinê çalakiyên xwe zêde kirin û bi dixwaze êrîş bike li keysbaziyê dike hemû derfeteke keysbaz dike da ku êrîşê xwe bike li ser hemû navçeyê. Hemû ew valabûna a ewlekariyê jî ku li navçeyê heye DAIŞ vê yekê bi dest xwe bitîne û da ku êrîşê xwe û çalakiyên xwe berfireh bike û êrîşê xwe û teqînan bike û Baş e. Li Sûriyê bi hemû yan giştî. DAIŞ hêza xwe ji ku derê tîne? Yanî kî piştgiriya DAIŞ'ê dike li navçeyê? Kî alîkariya DAIŞ'ê dike? Rast e. Bi rastî şert û mercên ê navdewletî jî bi rastî û ê nav herêmî jî dihêle ku DAIŞ çalakiyên xwe û êrîşên xwe zêde bikin. Bi rastî hemû wan valahiya a ewlekariyê jî bi kar tîne. Ji aliyê Tirkiyeyê ve Tirkiye jî bi xwe piştîvanekî vê van êrîşan e û hemû cîhan jî niha em mijûlî wê şerê ku li Xezayê û li Ukraynayê û li hemû ew navçeyên ku niha alozî lê hene DAIŞ'ê vê yekê vê valabûna ewlekariyê bi dest xwe bitîn û bi kar tîn û da ku êrîş bike li navçeyê. Rastî dixwest rast e hêzên Sûriya Demokratîk jî ji wan cihên ku jê vekişiyabû DAIŞ'ê bi xwe keysbaz kir û xwest bi riya wê valahiya a ewlekariyê jî bi dest xwe bibîne. Tirkiye êrîşên xwe li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê berdewam dike lewra DAIŞ jî vê yekê hanê keysbaz dike û êrîşên xwe pêk tîne. Ev rewşa hanê bo DAIŞ'ê gelekî baş e da ku êrîşên xwe pêk bîne. Ev sal û nîvek dibe bêtir jî DAIŞ vê valahiya ewlekariyê ku li navçeyê çêdibe ji ber êrîşên Tirkiyê li ser navçeya Bakurê Rojhilatê Sûriyê DAIŞ bi xwe vê yekê bi kêf baz dike. Bêhtir Metirsiya DAIŞ'ê, xetera DAIŞ'ê li ku derê ye? Li kîjan navçeyan e? Bi rastî metirsiya DAIŞ'ê gelekî li Sûriyê, li hemû Sûriyeyê, li Iraqê, bi rastî li Efxanistanê jî heye ev yekê. Bi rastî û li Efrîqayê jî metirsiya wê heye, çalakiyê wê û êrîşên wê zêde dibin roj bi roj. Îro pirsyareke gelekî mezin heye em dibêjin ka DAIŞ çima heta niha DAIŞ heta niha jî bi êrîşê xwe berdewam dike û êrîşê zêde dibin li hemû wan navçeyên ku valahiyên ewlehî çêdibin. Çima Ew malbatên wan ku li hê li kampan jî hene ji bo çi wan nabin. Bi rastî ew dewletana dewletên ku ku welatiyên wan li kampên Rojavayê Kurdistanê bû ew wan malbatên xwe nabin û wan nabin welatê wan. DAIŞ li gor bi riya wan şaneyên xwe yê veşartî li navçeyê dixwaze ewlekariya a navçeyê têk bide. Bi taybetî li kampa Holê û li kampên ê ku çekdarên DAIŞ'ê û malbatên DAIŞ'ê lê hene, dixwaze bi riya wan şaneyên li wê derê ên razayî ên veşartî dixwaze navçeyê têk bide. Li kampê şaneyên wê karê xwe dike û xwe rêk dixe da ku her her valahiyeke ewlekariyê çêbibe li navçeyê êrîşên xwe pêk bîne. Belê. Û bi rastî jî ew pere ji jêr ji derve tên. Tirkiye, Tirkiye bi xwe dibîne piştevanekî bo DAIŞ'ê bo vê yekê derfeteke bo DAIŞ'ê da ku pere ji wan ji wê derê tên ji ewên peywendiya wan heye. Divê Amerîka ji Tirkiyeyê re bêje ewan deriyên sînorî bigire da ku alîkarî û piştevanî ji DAIŞ'ê re neyê bo Sûriyê û bo Iraqê da ku ew pereyên ku jê tên bi rastî jê re neyên û rawestin. Bi rastî ev pereyên ku ji DAIŞ'ê re tên da ku bikaribe berdewam bike di wan êrîşê xwe de bo têkdana ewlekariya a navçeyê û bi rastî jî jinên xwe jî bi qaçaxî dibûtîne di wan deriyên sînorî re û bi rastî ew eşbarên ê xîlafê ê DAIŞ'ê jî wan biro biro wan bi qaçaxî wan dibûtîne heme ew ewana şaneyên veşartîne bi rastî piştevaniya rêxistina DAIŞ'ê dikin da roj bi roj zêde dibe. Mijareke girîng heye meselen keç û jinên Êzdî ku ji Şengalê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûne revandin li kampa Hol gelek veşartîne. Meselen ji bo min tiştekî xerîb e çawa ew keç û jinên Êzdî Hinek ji wan li Idlibê têne dîtin, hinek ji wan li Xezza têne dîtin, hinek ji wan li Ezazê têne dîtin. Baş e ev keçên Êzdî, jinên Êzdî çawa ji ji nava kampa Hol têne derxistin? Kî bi wan re dibe alîkar ji bo derxistina wan yan ji bo revandina wan ber bi derve ve? Pirsiyareke gelekî mezin e, ev pirsa te gelekî baş û stratejîk e, bi rastî bi riya Tirkiyeyê re, Tirkiye bi xwe alîkar e da ku DAIŞ van çalakiyan bike ji kampa Holê. Bi rastî bi riya gelek rêxistin li wê derê hanê piştevaniya wan dikin da ku van çalakiyan bikin. Li wê derê xalên sînorî hene, xalên ê ku dikarin sûdê jê dibînin û bi berê xwe didin Tirkiyê, bi riya Tirkiyê re çûn û hatin heye, qaçaxî çêdibe û çalakiyên wan zêde dibin. Li Sûrî jî bi xwe ev yek jî alîkar dibin, hinek hene li aliyê Sûrî jî bi aliyê Tirkiyê re. Ji Dêra Zorê û dirin Bakurê Sûriyê û ji wê derhanê derbasî Tirkiyeyê dibin û çi bi pere bin, çi bi alav bin, çi bi meselê lojîstîk bînin. Bi rastî bi tiştekî gelekî mezin, rêjeyeke gelekî mezin alîkarî çêdibin. Li Girê Spî, li Serêkaniyê, li hemû navçeyên ew ê valahiya ewlekariyê tê de ye. Bi rastî Şaneyên DAIŞ'ê çalakiyê xwe dikin û da ku êrîşê xwe li navçeyê pêk bînin. Berî çend roja tora mîdyaya Rûdawê ew yeka hanê got dît ew keça Êzîdî li Xezayê bû û diyar bû hat rizgarkirin. Mixabin bi rastî ev tiştê got dibin jî gelek alî hene û nîgeraniyeke mezin çêdike da ku DAIŞ bikare bi van çalakiyên xwe bike. Ev keça Êzîdî birine û heta gihiştine Xezayê bi rastî. Bi rastî ev ye ne exlaqîbûn tê de ye, karekî bêexlaqî ye ev tiştê ku çêbûye. Hîn hîn hejmareke mezin Ji jinên Êzdî li Kampa Hol û li Kampa Roj mane. Hejmara wan çiqas e eger mabe? Rast. Rastî tekezî dikim li vê yekê. Gelek keçên Êzîdî hene li kampên Holê hene. Li kampên Holê gelek sedem hene bi rastî. Hêzên ewlekariyê vê yekê dizanin jî. Gelek naxwazin xwe kifş bikin bi rastî. Hinek van keçên Êzîdî mêr kirine û zewac kirine û zarokên wan çêbûne û newêrin jî xwe kifş bikin ji hêzên ewlekariyê re û dixwazin ew bi xwe dixwazin vegerin malbatên xwe cih û warê xwe lê bi rastî gelekî gef li ser wan heye, metirsî li ser wan heye. Hinek van keçên Êzîdî, ev jinên Êzîdî newêrin û belkî hineka ji wan ji bîr kirî jî ku hîna Êzîdî ne. Bi rastî divê hêzên ewlekariyê wan vê yekê kifş bikin û da ku wan vegerînin malbatên wan û cihên wan û ez wekû rêvebereya a rêxistinekê me a dijî terorê bi rastî ez min gelek ew keçên Êzîdî dîtine li kampê. Berî demekê jî min serdana gelek ew keçên Êzîdî kir û me ew ji Idlibê rizgar kirin û me ew anîne, me ew radestî malbatên wan kirine. Rêya baş çi ye ji bo derxistina wan jinên Êzdî ji Kampa Hol? Yanî divê çi were kirin ji bo ku ew tirs li ser jinên Êzdî nemîne û bigihên malbata xwe? Divê çi were kirin? Pirsgirêka van jinên Êzîdî, keçên Êzîdî li Kampa Holê bi rastî hemû ewana ku DAIŞ ew revandibûn, ji Şingalê ew revandibûn ku niha bûne dayik, zarokên wan hene. Ev Êzîdiyên ku li Kampa Holê hene, gelek ji wan naxwazin vegerin nav malbatên xwe, cih û warê xwe. Ditirsin ji civaka Êzîdî ditirsin. Civaka Êzîdî wan qebûl nake eger vegerin careke din tevlî wan bibin. Rast ev e pirseke mirovî ye bi rastî divê çareser bibe. Gelek hene ji bavê xwe ditirsin, ji malbatê xwe ditirsin ku vegerin. Gelek pirsên ê civakî ditirs li pişt wê yekê ne ku newêrin vegerin cih û warê xwe. Lamar Erkendî, pispora rêkxistinên terorî ji bajarê.